Dema we xweş be guhdarên hêja û delal, guhdarên ezîz, em carek din li we vegeriyan bi xelekeke nû ji gotinên pêşiyên me. Ji xwe gotina îro em pê daketine nava bazara Dirbêsiyê dibêje, Mirov ji guran bitirse mere nikare pez xwedî bike. Em ê vê gotinê ji welatiyên xwe bipirsin ka bê çi watê didin vê gotinê. Merheba. Helen ser çava. Tu çawa yî, çi halê te yî? Sax be, Xwedê ji te razî be. Em karin te nas bikin? Ez peyler im, ji Serêkaniyê me, ez ji li bajarê Dirbêsiyê rûniştime. Wey ser çava birayê delal. Rewşa we çilo yî baş? Wala elhemdulillah. Elhemdulillah baş sax be. Înşallah wê daymen baş be. Înşallah. Izna Xwedê. Sax be. Birayê delal ji xwe gotinek me pêşiya heye. Gotina me dibêje yên ji guran bitirse nikar pez xwedî bike. Ev çi mana vê gotinê? Mana wê no bi tirs kari xwedî bike bes bi tirs kari xwedî bike bes êk bitirse ji dijmin nikar welata ava bike. Dibêk mere Ti ciyarî netirsê. Ti ciyarî hacizê tirsê dibê ku bê şikenandin ev tirs nemîne bi derbêrê. Heçê gi bitirse nikar welata ava bike. Mere ji dijminê xwe bitirse mere nikar welata ava bike. Mere nikar ti gava jî bavêje. Mere nikar ti gava jî bavêje. Bes dibê ku mere hesabê pêşî bike û paşî bike. Daîmen mere di hesabê xwe de be. Mere şaştiya neke di hesaba de. Dibê ku mere hesabê xwe bi cî war bike. Tu bi cî war neke tu bi ser nakeve. Bes wexta tu bi cî war bike tê bi ser keve. Erê welle. Ji xwe gelkî spasiya te dikin saeta te xweş mala te ava. Ehle û sehlen. Merheba. Ahla û sahlan ser çava bo çawa yî rehet î? Çawa yî xalo tu baş î? Ez baş im. Walla bine em welatê xwe ne me kêf kiriye welhamdulillah kêf kêfa me yê. Wextê me hesabê dijmin kiriba em nediman. Înşallah kêf kêfa me yê Xwedê we ji bela bitirîne û çavê Xwedê li we bê. Ji xwe em destpêkê em karin te nas bikin, xelk guhdar te nas bikin. Ez Hisênê Hesilêman im, ez ji Til Temir im, ya niha li Dirbêsiyê ez rûniştime. Oy ser çava xalo. Xalo em hatine gotinek pêşiya heye. Gotina me pêşiya jî eynî wek gotinê ana berê bîskekê te gotin girêdayê wê. Gotina me dibêje ki mere ji guran bitirse mere nikare pes xwedî bike. Ev mana vê gotinê ji xwe berê bîskekê te got. Erê mana vê gotinê me hesabê gur kiriba jî ne deh kuşka xwedî dikin ji bo xatirê wî gurî. Û ez pezê xwe miqate me, me hesabê gur berê kiriye. Ji gur bitirsim me pez xwedî nedikir. Spas, saeta te xweş. Ser çavê min, ya ehle û sahlen birazê min, ser çavê min rat. Merheba. Ser çava, ehle û sehle. Tu çawa yî, çi halê te yî? Em baş ên, Xwedê Teala tu kêmaniye û haziranik. Sax be, qewet bi ji ser qewet be. Rehma Xwedê li dê bavê te be. Sax be. Em karin te nas bikin destpêkê guhdar te nas bikin? Ez Ismet im ji Dirbêsiyê im lawkê Hec Heznî im. Wey ser çava birayê Ismet. Kar çilo yê xebata we çilo yê karê we baş? Karê me baş e baş e gora salê tê fesalê. Ê baş e ji xwe ev jî gotinek pêşiya me. Em hatin cem te jî ji xwe gotinek pêşiya li cem me heye em ê ji te re bêjin. Gotina me jî dibêjin yên ji gura bitirse nikar pes xwedî bike. Ê kesên ku ji gura bitirse nikar pes xwedî bike. Çi mana vê gotinê ji xwe pêşiyê me gotin bav û kalê me gotine. Ê vêya wela tê bîra me rehmetiyê kalkên vê îştegaliyê digotin vê îştegaliyê digot ev îştegalî rast e. Gelek jê hin çêbûn me nedî bes tiştê me dî me di vê wextê dî di van salê derbas bû me dî. Bajarkî wek bajarê dijmin e. Ew bajarkî mezin. Ew bajarê hesabê gelek dewletê ereba hesaba jêr dikirin. Em ke bajarkî wek Rojava wek em Kurd bi xwe me hesaba ji vî hawîr bikira me hesab ji war bikira Heta em nedigihan vê merhelê me heta em negihan me hesaba ji war nekirî. Ew gargar wilo tê. Îja gora gotina min jî tiştî dijî hen. Ez cana dinerim tê li erebakê ew seyarak mezin binere û motorê biçûk e. Ew mezinbû ji tişkî re nabe. Wilo jî tê gotin îja gotinê berê ev e gotina wan rast e. Ê me jî de vî emrî gişî de vî sal 15 sal em vê xebatê dikin. Dewletek wek dewleta dijmin a îsal heqwa sal gilkî mezin e. Dinya giş hesaba jêr dike me hesab jêr nekirî. Me hesab jêr kiriba îro welatê xwe me ava nedikir. Ji xwe em jî gelkî spasiya te dikin ser gotinê te xweş spas saeta te xweş. Ser çavê me gelkî bi xêr û silamet û ser çava hatin. Merheba. Ser çavê me. Çawa yî çi halê te yî? Ehla û sehla û gelek ser çavê me. Sax be. Em karin te nas bikin, guhdar te nas bikin? Walla ez Muhammed Salim qesab bû 60 sal ez qesab im. Wey ser çava birayê Mihemed. Xwedê qewetê bide. Rehme li dê û bavê te. Û saet çar ala tûl ez radibim û ebeden rol ser min derneketiye welhemdulillah sihet baş e. Maşallah va siheta te baş e. Em hatin cem te gotinek me yê pêşiya heye. Gotina me dibêje Gimere ji gur mirovên ji guran bitirse nikare pez xwedî bike. Ev çi mana vê gotinê ye? Mana wê ê ku ditirse bera bimire. Ev mana wê ye. Bira însan netirse ebeden û ma yqta ras illa min rekebû. Ev. Yanî gelkî hesabata bike nikare ti karî bike. Vala ye. Dimire avaya ji tirsa dimire. Baş saeta te xweş Xwedê qewetê bi te. Ser çavê min û ehle û sehle tê bi navê bilî jî kerem bik. Ser serê min sax be. Merheba. Ehle û sehle serçava. Tu çawa ya bo çi halê te yî? Baş elhemdulillah tu sax be. Sax be. Em karin te nas bikin destpêkê guhdar te nas bikin. Ehle û sehle serçava. Ednanê Hecî Silêman ji Dirbêsî. Ser çava ya bo. Çawa yî siheta te, karê te, wek qumaş li cem te in, karê wê çilo dimeşî baş e? Hûn sax bin. Elhemdulillah îdare yî. Hereke baş e înşallah. Wallah hereke tune yî. Na wallah hereke tune yî. Mûsim tune yî. Alem giştik awe rê mersele mersela mûsimê yî. Mûsim tune yî şixul jî tune yî. Him jî wexta munasebat çêdibin belkî hereke biçekî dihe çêdibin. Taban yanî heye were heye nigin û bi derbê re tune yî bes Yanî ne ew sûka wek wek berê yî wek her sal wexta ku mûsim hebe zêde yî. Mûsim tune be şixul jî tune yî. Înşallah û dema bê wê baştir bibe. Înşallah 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 tişkê ekîd e înşallah em mutefail in. Em gelkî jî mutefail in û wê ber xweşbûnê dihere. Înşallah. Ya bo ji xwe em hatin cem te niha gotinek me yê pêşiya heye. Ji xwe gotina me jî wilo piçekî dişibih vê rewşê. Dibêje mere ji guran bitirse mere nikare pez xwedî bike. Ev bav û kalê me gotine ev çi qesda wan ji vê gotinê? Ê bi Xwedê qesda wan jê gi însan gi gi ne li gorî çîka xwe be teban bi serê wan dihatî heya gi gotine ev tiştê hanê ma ne were. Îca dibê însan timî haziriya xwe ji her tiştî re bike. Ema wexta ku tu tu were meselen em bên çi tu bê de wê were bibe wê were bibe. Manayê têrûnê tu ti karî nake. Tu ti karî nake. Ne mesele ev mesel li ser a pez anîne ema muteeliqe bi her tiştî ve. Muteeliqe bi her tiştî ve. Yanî tu bê gelo ez ê vêya bikim wê bixesire wê birebihe têrûnê tu Tişkî nake tu tişkî bi ser tişkî naxe. Divê tiştê tu li xwe bike. Tamam tamam dibê tu gor mesuliyetê be û tu têx çavê xwe û û pêş de here. Ana berê bîskekê te gotina xwe jî te got û mere mutefail be. A mere mutefail be însan dibê tefaul hebe ebeden mere ti dirbî bi alî îhbatê dinere. Timî mere mere Pêş di û mere têxê çîka xwe mere mere mutefail bi tê tê binecih. Tê bigihêje armanca. Tê bigihê armanca xwe. Ebeden ema wele ki tu rûnê û tu gelek hesabata bikî û tu çîk bikî tu çişkî bi ser tişkî naxîn. Nefsa gotina wan tu çişkî bi ser tişkî naxî. A werî. Belê ya bo ji xwe em gelkî spasiya te dikin ser gotinê te yê xweş saeta te xweş mala te ava. Ya ehle û sehle ser çavê min. Guhdarê me ji xwe li vê derê jî em gerra xwe bi dawî dikin ji bo gotina îro em pê da ketibû nava bazara Dirbêsiyê ji xwe gotina me jî dibêje mirovên ji guran bitirse nikar pez xwedî bike. Bêguman ev gotin rast e. Îro ro tu karekî bike, di plansaziyê xwe tu tiştekî deyne pêşiya xwe, gi tirs hebe, tu hesabatê neyînî bike bêguman tê nikaribe tu gavê bavêje. Welatê xwe îro me ava kir, heger me hesabê dijmina kiriba me nikarîbû welatê xwe ava kiriba. Ji ber çi? Ji ber gi me hesabê dijmin nekir. Him jî ev tenê têrê nake dibê gi ji xwe li gorî gotinê dibêje, Yên ji guran bitirsin nikar pez xwedî bike. Tê pez xwedî bike lê dibê ti parastina pezê xwe jî bike. Yanî tenê wilo têrê nake bêguman dijmin hene êrîş wê li ser çêbibe. Ti îro ro welatekî ava bike gerek ti parastina welatê xwe jî bike ji dijminan ji neyaran. Ev bû guhdarê me gotina me a em pê daketibûn. Hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.